Rehîm we bihî nesteîn. Serê vê sibaha pêşembê got sibaha roja êvara înê ya bi dua Hezretî Şêx Ebdulqadirî Gêlanî ez ji we re dua dikim. Ew duaya ku wî kiriya wê duayê ji xwe re, ji we re, ji miletê xwe re, ji însanê xwe re, ji beşdar û guhdarê xwe re teva dikim. Hûn jî bibêjin amîn. Dua sibha pêşembê ye. Ya Îlahî ya Rabbî ez dibêjim Xwedotiyekî ti bê şirîkî ti bê hevalî bi navê te ez her karî dikim û bi navê te karê xwe dawî dikim. Ya Rabbî ez iqrar dikim ku Xwedê yeka ji wî pê de îlah tune, ji wî pê de îlah tune ya. Ji mezinatiya wî re eql îdrak nakî. Ey Xwedayê ku Muhammed ji me re şiyandiya rê kiriya, kaînat bi rêberîtiya wî zindî bûya. Wî Resûlî em hemû spehîtayî kirina, wî Resûlî em hemû hînî spehîtayiyê kirina, ewî ilm Hilm, ewîndarîtî di dilê me de çandiya. Ey kesê ku şerefê bixwazî, mertebeya manewî bixwazî, bila bi navê wî bixwazî, kî çi bixwazî, bila bi navê Xwedê bixwazî. Kî xwe pak bikî, xwe nîzîkî Rebbê xwe bikî, xwe dexîlî wî bikî û arîkariyê jê bixwazî. Ey Rebbê ku rehm û kerema wî ji her tiştî pirtir a. Bi wê rehm û kerema xwe yê gelek li me were rehmê, ey Xwediyê hemû tiştî, Xwediyê milk û melekût, ya Malîkel Mulk, ya Zilcelalî wel Îkram. Tiştê ku Xwedê sifetê kemalî te bi navê xwe yê qudûs kî tu sirrê min pak bikî. Tu bi navê xwe yê qudûs kî ya Rebbî tu min ji guneha paqij bikî, tu bi navê xwe yê qudûs kî tu min paqij bikî ya Rebbî tu me bisirênî. Ey Xwedayê ku aram û selametiyê didî tu Tevê bela me biparêzî, tu me ji musîbeta dûr bikî, ey Rebbê ewlekariyê. Bi wê wada xwe gotekirina min bike ewlekariyê, ey Rebbê gerdûnê. Hemû Tişt bi riyê dibî ey Xwediyê ku hemû tiştî, her hikimî bi rê dibî û li kêmasiyê min bibihûra. Tu bi navê xwe yê Muheminkî ya Rebî, tu bi navê xwe yê Muheymînkî, tu bi ismê xwe yê Muheymînkî, tu kêmasî û şaşîtiyê me bibihûrî û me biparêzî. Bi stara xwe Me bistirênî, ey Ezîzê ku zora her tiştî dibî, kêmasî û zilet û nefsê min berteref bike, ey Xwedayê ku pergala ketî xerab çêdikî. Ey Xwedayê ku pergala ketî û xerab çêdikî, ey Xwedayê ku pergala ketî û belabûyî çêdikî tênî hev. Ê di edilênî tiya ye. Bi navê xwe yê cebar bi destûra xwe men hîmaye bika, pergala me biedilêne, kar û emelê me li hev bêne ya Rebî. Riya baş li ber me xe, deriya li ber me veke, Ti çi derya ti riya li ber me asê nekî ya Rebî ya Îlah ya Rebî her deverê tim û tim ti me li însanê baş rasibênî eh ti hewza me bikî cemî musîbet û afat û bela ti rizqekî helalî ferêh bê te'b û bê meşeqet bidî me tu siûd û û seadeta dinya û axretê bidî me jî û zarokê me jî, tu zarokê me nekî heyra rizqê wan a. Tu wan nekî heyra karê wana, tu ti karî li ber wana zehmet nehêlî, tu barê giran li wan nekî ya Rebî. Tim û tim rê û rêbwarê wana vekirî bin ya Rebî. Tim û tim li însanê baş rast werin ya Rebî. Amîn welhemdulillahî Rebbil alemîn.